Şûnwareke girîng ga Brîtanyayê ji aliyê Kurdan ve hatiye çêkirin. London, Rûdaw Lêkolînan derxist holê ku monumenta Stonehengê 5000 sal berî niha ji aliyê komeke Kurd ve li başûrê Rojavayê Brîtanyayê hatiye çêkirin. Li gor lêkolînên herî nû 3000 sal û berî zayînê komeke biçûka ji Bakurê Kurdistanê ber bi Brîtanyayê koç kiriye. Ev kom tevî ku xelkê Brîtanyayê fêrî çandiniyê kirine. Monumenta Stonehengê çêkirine. Monumenta Stonehengê bi çend zinaran hatiye çêkirin ku bilindahiya hinek zinaran digêje 4 metreyan û paniya zinaran jî 2 metre ne. Di sala 1980 de di lîsteya şûnwarên dîrokiya UNESCOyê de hatiye tomarkirin. Stoneheng niha bûye yek ji wan hemayan ku Brîtanya pê tên nasîn. Heta niha jî mirov nizane Stoneheng çawa û çima hatiye çêkirin. Lê lêkolîneke nû debarê wan kesand e ku nêzîkî 5000 sal berî niha ew monument hatiye çêkirin. Zanyariyan dide lêkolîn li ser destpêkê çandiniyê li Brîtanyayê hatiye encamdan û di kovara Nature Ecology and Evolution a Brîtanyayê de hatiye belavkirin û amaje bi wê yekê dike kesên ku ew zinar li cem hev danîne nêzîkî 6000 sal berî niha ji Kurdistanê çûne wê derê. Bi diyarkirî jî ji wê derê ku niha Bakurê Kurdistanê ye. Li gor lêkolînê berî gîştina Kurdan bo Brîtanyayê hejmareke komên biçûk koçer li wê derê dijiyan ku bi nêçîr û giyayên biharê û candarên deryayan dijiyan. Lê piştî çûna Kurdan bo Ewropayê bi xwe re çandinî jî birin wê derê. Lêkolînê derxistiye holê ku Kurdên koçber bûne du kom. Komeka wan çûne Ewropayê navîn û koma din jî bi qerexa deryaya navîn ber bi Rojavayê Ewropayê koç kirine û gêştine Îberiya ku İspanya û Portegala niha ye û pişt re çûne Fransa û ji wir çûne nav Brîtanyayê. Lêkolîn bihal dikişîne ser yek ji taybetmendiyên Kurdên koçkirî ku ew jî têkelnebûna wan bi xelkê wê herêmê ku xelkê wê derê bi neçîrê ve mijûl bûn. Derxistina hûrgiliyan karvedaneke mezin li pê xwe anî hejmarek ji dîroknasên Ewropayê ew dîrok bi rewşa niha ve girêdan û dibêjin dibe ku niha xelk ji guhertin û fikra koçkirina bitirsin. Lê divê xelk bizane ku 10,000 sal berê Brîtanya cihekî wisa bûye ku herdem guhertin tê de bûye û koçkirineke berdewam li wir hebûye.